Şev roja xêr gelê temaşvanê me Welatê Şêrîn dîsa bernamekî nû bernama Welatê Şêrîn em li hemberê we ne. Em li ku ne? Em li bajarê Mêrdîn in. Em ê ana xwe berra navçî û gundî wî din ela me mêzekin kîja gund ê ji me derê mala xwe ji me re veke, kîja camêr ê deriyê dilê xwe ji me re veke, kî ê ve mezûvanê me em nizanin, bira bi welatê şêrîn bi şêrîniya me we dest pê ke ka werin mêzekin kî yê çi yê were pêşiya me. Havîne gelek gelek xweş e van dera. Pir tiştê cuda cuda hene. Çi? Tiştek wek çi? Tiştê wek kiryaza. Hûn werin mêzekin wek hebê yaqût û zimritan. Mamê Ebdurmehîn vî karê vî zehmetê maye? Erê bi Xwedê maye. Îca nanê wî jî tu mêzeke gelek temaşvanê me. Nanê wî jî genimê zude. Û ez bawer im hînkirina vî zimanê me yê kurdî ji bav de gihîştî nezîr. Li kekê min milê rastê Dawud û li milê min ê çepê Şîmon. Ne var? Min rast got ne var? Her du jî ehlê gundê Selhê ne. û di xizmeta vî dêra Mor Yaqûbê de ne. Qoserê navê gundê me. Teraşiyê. Em li gundê Teraşiyê em li mala kî bû? Elî Evsemed. Em li mala Elî Evsemed in. Hecî. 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 Fîgur li ser henin çî kirine ez bêm wê 2000 sal zêde be. 2000 sal. Li vê de yanî vana komple ser hezar sal û wêdetir de ne. Sebra dila were vira derê veke sebra min nekeve ji ber derd û kula derê vek delala min. Gelê temaşvanê me em di rê de diçûn diçûn bajarê ku em diçûn bajarê Mêrdînê ez rastê deh heb ciwan hatim havîne gelek gelek xweş e van dera pir tiştê cuda cuda hene çi Tiştek wek çi? Tiştê wek kiryaza. Hûn werin mêzekin wek hebê yaqût û zimrita. Merheba ji wer. Merheba ji ser. Qewet hûn çi dikin? Vallahi em qeresiya difroşin. Qeresiya hûn difroşin. Qeresiya hûn difroşin. Tu çi dikî? Ez jî li ber wan em. Ew jî li ber wan. Hûn çi ev dûne? Apê te navê te bixêr? Fatih. Fatih. Navê te? Wedat. Wedat. Tu apê ya apa te? Ew apê min. Ew apê te. Ev ya wî er êwey. Ê me ye, ew ê me ye, ev ê me ye. Maşallah. Navê gundê we çi? Sultan Şemus. Gundê Sultan Şemusê. Gundê Sultan Şemusê we zanin. Sultan Şemus gelek ewliyakî, welîkî Xwedayê Xwedê bû. û li vî der dorê hemî çiqwa gundê viran giş girêdayê wî bûn, giş mirîdî wî bûn, giş xizmetkarê wî bûn Sultan Şemus. Renkî wê der. Weda dinkî wê der, renkî wê der, wê wê der ber siyê. Dana hebî bixwe ne war. Min got ya wek kevirê yaqût. Hmm. Wedat gelek bi tehm û şîrîn e. Çend darê we ne? Şoğlê Wedat Wedat nizane şey Fatih nizane Wedat tu wer vir de wer. Tu wer tu wer. Wedat ya tu. Ev ya li bajêr dijî. Mala li bajêr e. Na li qezê. Li qezê li kê re? Mehella Senayê. Mehella Senayê ama tu tim li virî ne wer? Nima çend darê we ne? 157. Sed û? 57. Hmm. Cana Murad yenî ye ma rija ra jî awa dike ez jî her darek çend kîlo ya nizane ez ji te bipirsim her darek çend heb çend kîlo dide texmîna te de? 4 kîlo wan. Her darek. Hûn çend cara jê top dikin? Wala topkirina wan jî zor e. Ya. Em çav bikin em diqedîn. Hûn malbetê dikevinê top dikin. Berê xwe bide kamera tu derî mektebê. Derî çenda? Heft. Hefta. Ka werin hela merin xezina wan ew ji mer da bi taybet e. Ka were keke Ehmed û Selamu aleyküm. Bereket be. Xwedê bereket axa te xê merheba ji te re. Navê te bi xêr? İsmail. İsmail. Belê. Toza Serçavê de metê were. Metê tu jî were. Ma çi be metê? Êtkeve kamerê ji te çêtir e. Were da bira kekê xwe. Destê te re mîsim metkan. Navê te bi xêr? Hemdiye. Mete Hemdiye. Ha. Navê gundê we çi bû? Gundê Şealya bû. Şealya. Ha. Gundê Şêxan. Ama gundê Şêxan ê Sultan Şêxmûs. Erê erê o Tirkî jî yayla kuyî bû. Cerkî xweş bû gundê me. Wala gundê we xweş e. Erê Tîza wala, xweş e. Yayla kuyî. Yayla kuyî. Erê. Bi Kurdî Şeala bû. Ha, Şealya. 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 Ha. Emrê te çi ye Metê? Salê Emrê te. min 58 çêbûne. Naye ha. 57 8. Xalo sax e. Ha. Xalo sax e. Xurt e ya na? Erê wele pir xurt e. Ka li vir e ne li vir e? Sed Na wele li 115 kîlo ye. Wat kîloyê wî jî zanî Metê. Wa ça nizanî? Wele me nizane em şi hez dikin. Dev ji kîloyê berde. Metê wele em zarê rastî riza rûya hat em çû Mêrdîn. Ser çava. Ti rastiya Xwedê biwazî. Îca min meze kir. Hûn jî lawkê me ne. Destê te re misin. Ez jî ji vir im. Metê. Ela were nav dara min kî vir de were. Wer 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 wer. Ehmed were Ehmed. Manzara xweş xwe vira ye. Metê wer vira Metê. Ev vira kiryazê me jî. Ez dibêm min xwar. Metê hûn gubre mibre îlac mîlac nadinê ne? Welleh na. Em îlac na. De ew. Doğal in evet. Doğal. Metê her darek çend Ma kîlo dide? Welleh tu sala negirtine îsal girtine. Ya berek- Yek du satila jî digire. Du sat. Wek ez bêm 15, 15 16 kîlo. Bereketa Xelîl İbrahim. Xwedê ji te razî be. Elhamdulillah elhamdulillah. Elhamdulillah Metê. Zarok çend hebin? Heft. Na lê hin dikin hema heft. Ne bes. Bes. Keçikek û şeş lawik in. Ê Xwedê wan star bike. Te keçikê ji daye lawik ji zewcandîne. Erê na sê çûne sê mane. Sê ezeb e. Fatîh. Fatih azib e. Nûj Fatih hele were were Fatih. Nûj Fatih were were. hatiye. He nûj eskerî heqî wî ye ne were. Erê. Qelend mele ne metî ya na. Ma çawa le dibe qelend ne got. Ana baş bû wele. Ana hîn heye wextê wî. Ha Mesela çi qas heye? Dibe o dibe hûnê dairê bixemilînin. Ela ya tamam qelend qelend derî dibe hela Qelend jî, qelend jî. Heqê şîr süt perasî bo bo. Na na Aa, aa. Nema ne Hinek heye hinek heye. Hinek hene hinek tine. Azanim hinek heye. Hinek hene hinek tine ne dirbêjî. Hinek heye lem. Kêm, Çendarê we ne metê? Wele 160 heye. 160 Ha darê. 160 darê me heye. Şirgê we ne mala tiyê te wa. Elhamdulillah gij malê Xwedê malê me. Malê Xwedê ma çend dolim e? Ser çend dolimî? Ez zanim ez we nizanim çar. Na na giştî çend darê we yanî vî van darê we li ser çend dolim ayê? Çend dolim? Çar dolim. Çar hene. Pênc. Erê o rez jî heye rez jor e. Trî der neketî na. Na la. Ana min cî elmî. Erê ser Cî elmî metê. Ser çava. Ana em elm xwe mala min ser rêya we Elî parê. Ser çava. Ez Elî mala min wir e. Ana tirî derkeve wextê bastêq û Ez bastêqê çê dikim, ez gwîza, beniya, dimsê el vir çê dikim. Kîngayê wextê me tê? Ma payîzî ye me anayê. Ana ne ne. Em ê serê payîzê were. Erê erê. Ela mer mezekin we çi top kirî? We çi xwe top kirî? Top kirî. Heydê lê bilin. Were were. Ela were Ahmed were. Bawer bikî Ahmed ela vir de were. Ez ê wek maşallah tu dibînî wek alûcê mezin in. Millet dikişînî ne wer? Pera mera ji wan nastînî ne wer? Henek werin da werin da lay xwe wer. Ez jî ewladê de wala û eşîrin. Hûn etim dibin. Em bê kî hat were ji xwe re biçin û bibin. Em waya dibêjin. Çima ewil negot? Çima ev ya firot me ha? Ev ya. Ev ya firot me. Ev ya esker e. Ez henek dikim. Ez wê de hatim min meze kir kîlo bi çi got pêlê kîlo pêş banot. Me perê xwe da me tên. Na Xwedê nas tên, nas tên ebed ha. Sanek dikim me tên. Tên biçin em bê biçin. Na. Û er jî nabe. Belê belê. Na na çima tê be? Dema bereketa Xwedê ye. Yani teaba wî pir e, zehmeta wî pir e. Destê me jî bira tune be. He? Ay babo. Ew jî heye ha. Ma ne mê bimirin. Xweda zana. Ehmed were. Ehmed were. Ehmed were, Ehmed were. Televizyona kevna. Qur'ana Kerîm. Me tê wala Êke dikevnê bêj te çêtir in. Eç. Welle. Na na elhamdulillah ê me zanîn. Elhamdulillah cilê me bergiyê me edeb û marîfeta me ji ber wî ev serê me bilind e. Ne Ya te here biya. Te şuşt. Bala xwe bide. Torine ev ji torine. Xwedî bibêle. Bala xwe bide gelek. Pir delalî. Bi xwedî star bike inşallah. Gelî temaşvanê me. Ez anim dilê we dibijê. Yani ez Ez nadim bi taybetî bi taybetî kiryazê hêla Mêrdîn jîrê hêla Mêrdîn û wextê tirî tiriyê reza hêla Mazî Daxê meşhûr e. Wek hunguv e wek wî kiryazê Selamu aleyküm. Ya me bir karê heye. He merhaba işte. Merhaba serçavê min. Merhaba. Kalo kağıt beşte. Merhaba mamu. Nabe te bixêr? Navê min Abdurrahman e. Mamê Abdurrahman vî karê vî zehmetê maye. Erê xwedê maye. Çend dolm erdê te bira? Şeş dönüm erde. Şeş dolme hûn awa giş bi hulmê mila we. E walla hemî mila ya. Çima bîçer mîçer nayê bira? Bîçer mîçer hiç çênebûya. Çawa çênebiya? Bîçereyî wal Qiziltepe wana mij Mêrdîn hat. Rojî hat em yetişmiş nebû. Ha hûn bendawîne şeş dolmê ka bîçer jî nayê naçê. Na na bû jî nayê. He walla nayê. Ji bo nifqe ji bo kûte viya. Walla ji bo kûte ji bo nifqe ji bistan ya. Evra hûn zani kê re gelî temaşvanê me kîja gund evra? Ev taroniya. Evra taroniyê girêdayê ker kerborayê ne were? Nexê ya basaya. Ê basaya. Bas girêdare kê re? Wer vir de la. Yê Şirnexa. Yê Şirnexa. Ê basa basa girêdayê Şirnexa. Şirnex girêdayê kê re? Îradeyê Amedî ya. Keremî çavê min were. Navê te bi xêr? Navê min Ebas e. Ebas. Navê te birîm wer wer wer. Seîd. Seîd ê te? Enes. Enes. Hele wer wer Enes derî mektebê. Derî çenda? Mesela şeş. Dîsal ketî şeşa? Aferin. Çend dolim ana çiqa mamo wer wer. Wer wer wer. Hele wer em de erê em ê herin mamo. İşê te em herin. Na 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 re neçi ser. E ya min jî. Çiqas nifqe jê derê? Çiqa Texmîna te re çend tonê jê derê? Çend ton, du ton, du ton ence xwe. Şeş dolim mi? Hindik e. Ew xwe ya, Xwedê Teala ew daya. Elhamdülillah çok şükür şükür elhamdülillah. Hikaya wî jî heye. Hikaya wî jî elhamdülillah têra. Têra heywan û nifqa dike. Em ê heywan em xwe. Ez ê de Saxiye her bedilê hemî tişt ya. Wallah. Bira saxiye be dilê meriv rehet be. Bira şer û pevçûn tune be. Her tişt. Bira aşitî hebe. Çawa be ev qeder. Ez ê de karê we ew nekim. Ez zor spas dikim hadim xatirê we. Metkam qewet ve bereket be. Navê te xêrê. Navim Fatıma. Ma te Fatıma destê te ramizin. Çi rokî tê ken û çi dilekî tê xweş. Navê gundê we çi ye Metkam? Navê gundê me Dûryorduwa. Kurdî çi ye Kurdî? Kurdî Taoniya. Kîja girêdarê kîja bajarê? Ê Cizîrê, Batmanê, Mêrdînê, Qiziltepe. Na na gundê we girêdar Şirnaqê ne wer? Belê ya Şirnaq. Gundê we Şirnaq. Pasê. Belê Pasê. Nanê te ez kanim bigirim heb. Bixwe nanê saetê qevet bêxwe. Îca nanê wî jî tu mezekê gelek temaşvanê me. Nanê wî jî genimê zude Genimê malê ye. Genimê malê ye tev wî kizmik mizmika wî hemî ji wer tehmek şêrîn e. Ez bawer im ez bê mikî rûn jî te daye berê me tê. No rûn tuna. Rûn tuna. Na wala mas min daye ber xilas. Ya ez zanim bîna qatiq jê tê de îja mast e rûn e şîr e nizanim. Ez destê te salê te çi ye me tê? Heyli bê. Emrê te çi ye? Emrê min çû şêst salî wala elhamdulillah. Alê te qedrê nade ya me tê ya. Xalo sax e ya na? Xwedê 45 46 im hema wilo. Ha 45 46 ev ya. Ala 55 ala şey. 55 56. Belê. Te xalê li ala ala gazî xalo kebra xalo. Dev kuflatê zarokê mehûrî. Zarok çend heb? Kayî keçik hene kurê nînî keçikin he. Kurê qet ne. Na wala kurê hanûka gavke he xwe dida me wê avê hay piçik. Ew piçikê. Ay na ney bastı jê piçik. Hele wer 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 wer. Hele wer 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 wer. Hele wer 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 wer. Ev e metkê. Oy Xwedê vêle. Oy Xwedê vêle li wir te maçikim, wir te maçikim. Sim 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 sim. Ka te maçikim. Serê xwe rake, serê xwe rake. Navê te çi ye? Muhammed. Navê te Muhammed e? Ez qurbana Xwedayê navê te bim û ez qurbana Rebê te bim. Çend salî? He? Çend salî Muhammed? Nizanî vaçî. He? Pênc? Pênc salî? Xwedê te bile inşallah. Metê dilê meriv rehet be. Ay libe. Dilê meriv rehet be. İnşallah. Tasek av dibin perçekî ne. Bira dilê meriv rehet be. İnşallah çixwe here ê dil rehetî be. Ez zêde te aciz nekim bira nanê te tev jî nebe. Nanê tendûrê me jî lê dixin de ama wan genimê zûde nin a ya qatixê zû. Genimê mala ye. Way destê te sax be metê. Xwedê ji te razî. Xala Zeynep bafê heye. Aynı wisa çêdike nanê zaf xweş e. Nanê çi? Li bafê jî xala Zeynep heye. Îreka Mihemedê Ereb nanekî zaf xweş çêdike. Ew ya Mervê te ya xwesiya te ya bêt qalan. Wala Mervê min e. Mervê jina te ya Mervê te. Xesiya keça min e. Îreka zaf qence Xwedê jê re. Loma tu rûn dişewitînî. Ey ji min mervatî ke ya ew bûka te ne ya ê te bûka. Wala zaf qencin Mervê min. Baş e. Ew jî lo nan tandûrê dixin nanê wa zaf xweş e. Ama wekî metê na. Ê metê. Metê qatix daye berê. Bîna qatix jê tê. Kuro. Belê, temaşvanê me welatê Şîrîn e, ev ra gundê Taronî ye. Evî gundê girêdayê bajarê Şirneq e. Engî gundekî Kevn û kevnare ye û gundekî xweş e. Mêrdîn dibê gundê me ye, Şirnax dibê gundê me ye. Îja ez ji mamo pirsim gundê kê re ye? Em jî duê ortê de mane, em zem xwe bidine kê. Tê xwe bidî kê jayê lê? Ha? Tu dibê ez xwe bidim kê jayê lê? Wallahî diya min Mardînî ye Ê. û bavê min jî Şirnexî ye. Vê ca malûma bavê min zorê min dike bijê Şirnexî be. Ê bê Şirnexê, bav daha pêş de ye ne were? Belê tabii. Navê te bi xêr mamo? Navê min Brahîm e. Navê min û te yek e. Ha navê min û te yek e. Hecî li pêşiya wê ye ya na? Hecî, Birayîm. Ha Hecî, wellahî Hecî min hec nekiriye. Ez xwe re nakim. Ez xulamê te me. Estağfurullah. Navê te bi xêr birê min? Navê min Seyîd Yûsif. Seyîd Yûsif. Seyîdî? Erê, Bêcirmanî me. Bêcirmanî. Te mervê Newzat î? Erê. Newzat tişkî te tê? Erê. Newzat Bêcirmanî. Erê. Newzat Keskîn. Em te pismamê hev in. Pismamê hev in. Ez ê li te vegerim. Ev mamoyê min ji xwe loyê binerin dişibe kî mamo. Navê te bi xêr? Emîn. Xwedê ji te razî bên Emîn e navê me Emîn. Navê te Emîn e. Erê. Navê wî Emîn e bavê Nezîr e. Nezîrê me ye dibe ya. Helbestwanê me ya wa xweş wek bilbila dike. Ew jî li hemberê min li gel me yî dibe ka ez dernamê wela ez ê gazik bê. Nezîr hele were were. Were were. Were birê min were were. Were em îro îro em mêvanê Xinamiyê wene ne were xinamiyê birê te ne mamê Emîn. He xinamiyê mam. Em mêvanê mamê xwe Hecî ne. Mamê Hecî Ibrahîm in. Nezîr. Kerem ki. Merhaba ji te re. Merhaba ser çava. Evî gundê ez qaylim tu hinkî qala vî gundê bikî. Wala ji xwe tirê ew bêhtir zanim bêjin lê hema zê kurtî ez bêjim navê gund Taroniyê ye. Di neqeba Basa û Kerboran de ye. Nêzîkî Kerborane lê belê ji bi heta va dema rê nexweş bû. Ji ber wî awê çemê Dîclê hebû nikarîbûn herin werin ew kelek bi keleka diçûn. Êdî niha witî av zêde dibû canan niha êdî pir çêbûye pirek xweş çêbûye ji ber vê barajê pir çêbûye. Gelek rê wî jî gelek xweş bû. Erê berê berê heşa heywanê jî nikarîbû. Belê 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 pir zehmet bû. Lê îro Rê xweş bûye. Îro ji ber vê barajê rê xweş gelek xweş çêbûye. Yanî ji vir heta midyatê tu bê ez ê pê lê bikim 20 deqe nîv saet e. Gundê we çi xwe nêzî vir e mamê min? Gundê me bi xwe jî nêzîkî vir e Hemed kevê pişt vî çiyayê de Xelîl e. Gundê me Xelîl e. Sê saeta bi ling ha ji vê latê gundê me dûr e. Bi ling. Yayan ha. Bi ling. Te herê sê saeta dûr e. Sê saet heye ha. Merib seyarê here erebê here. Bi erebê here mesela normal weka weka vir û ker boran bêhtir ke wala. Tune ne wala. Weka vir ker İja we çawa evdû dî hûn bûn xinamî evdû? Ez û ev. Tu tu ev. E ev qey xwe rizq û lê. Ev navê wî tune ev. Navê wî Brahîm e. Te got ez û ev. Ew jî bêje ez û wî. Îdî tu çi Ez we berav didim ha. Wela jî dibê. Navê wî Brehmî Hacî Resul e. Umir hovê min e. Serê min û Xwedê Teala wilo rizq kiribû. Belê. Û elhamdulillah şikir ji Xwedê re em te zanê weke birane ji re. Çend sal em mirvê bûne? Ev çû 10 sal eyno. 15 jî. A na na xeberet ino ne 15 Hamza Hamza 15 nîne kurê. Tu 14 15 sala. Ya bira bira 12 be. Bira 12. Bira 12. Mamo aboriya vî gundê serçî yani evî karê vî xebata wan Ya va. Vî gundê. Vî gundê Taroniyê. Belê. Elhamdê Xwedê halê wa xweş e. Xweş e ne? Sewalê wa heye, keda wa heye, ji xwe re kedê dikin û yê ku mesela hin vê barajê de dişixulin hin çên mekînê wa hene, kepçê wa hene filan bêvan. Ser qeplîca heye. Ser qeplîca mesela heta niha heta niha tu zanî wa distan perê wa bûn mesela miteheda digir jî ew serbest bûn. Lê niha malûma ketiye destê özel îdarê wa de nexwe ser qeplîca maşallah tam Xweş dixebite. Min nezîr girt vira min ez dûrê te çûm. Zarok çend heb zarok ez werim da te. Zarokî 11 heb. 11 heb? Ha wallahi min nete 11 hî dijî çêke. Got Xwedê çêke ha. Yani tu xwe bawerî. Ewa. 11 heb edin yani. Wallahi wî nanê tendûrê ew ê xaltiya min ana gava nê dam ege wî nanê tendûrê tê bixwe 11 jî tê 15 jî. Afur ma işte te te fêm kir. Ha wallahi wallahi. Li vir hene zarok. Zarok li vê hene. Zariyê te çend kerê keçê te ne çend kurê te ne? Xwedê heft heşt keçê me hene. Belê. Heşt keçê me hene û sê heb kurê min jî hene. Xwedê wan bêle inşallah. Me di do dana jî ve hesil hema. Li ku ne li vir in nav Na na. Xînê xînê malê mamê em. Erê erê evê dî zewicî ne di deh heb zewicî ne. Deh heb tenê zewicî. Belê belê. Tu karê te ez tu ji ser avgermê? Na walla karê min hema. Zeviyê we ne erd merdê we ne? Em co dikin. Em heywan xweyî dikin. Baş. Û îdara me yanî normal dike. Çima me normal. Hele kekê me ez êkî mamê birayê xwe yê bêcirm yanî xeber bidim. Seydê me ez xulamê te. Çavê min î. Estağfirullah. Em birayê hev in. Çi jê te li vir e bêcirm ya wayê di navbera Kercewsê ne war? Erê. Kerboranê. Yani ka Nêzîkî Kelboranê. Ka moriya pîra tel vê qetê çi jê tel vê qetê? Ez misafir olarak hatime mala Mervê xwe. Bi mêvanî hatî. Em mêvanî hatime. Malbatî hatî yosa? Erê ma serîkî mêvanî hatime. Misafirî. Mêvanî. Walla em hatin gundê we bawer bikî li wê dira meşlûr dan me. Meşlûr em dibên meşlûr. He benî ê guza. Benî he. Benî Wî min xwar. Me beksemet jî xwar. Afiyet be. Û me bawer bikî mewja jî me xwar. Û gelek gundekî gelek şên bû û ji xwe we bê cirmîn kirine, we bê cirm kirine. Hûn belaş dijîn. Rast e. Zemanê Osmanlî dewletî cirm ji me nestan maaş dida seyda. Dida seyda. Ewî maaş hîn berdewam dike ya na? Na. Xelas bû. Xelas bû. Ya wan çi kirine çi nekirine. Ez ê de defterê venekim ez erim min da ez erim da mamê Emîn û têkem neqeba bav û ewlad. Gelê temaşvanê me mamê Emîn bavê vî camerê û Nezîr nas dikin. Nezîr zimanê perde perwerdehiya Kurdî de gelek piştgirêkekî awa mezin di vî pênc salê dinya televîzyonê ava bî û ji wî pênc salê heta ana gelek bi zimanê Kurdî gelek perwerdehîkî bi taybet ji bo xatirê gelê Kurd gelek alîkarî gelek zehmetekî ji dî. Ez bî zanim ez ji ber wî wê di dêvla wer û dêvla xwe re ez ewila ewila ez bavî wî pîroz dikim. Teşekkür dikim rehmet. Çi edebekî çi marîfetekî û ez bawerim hînkirina vî zimanê me yê Kurdî ji bav de giştî Nezîr û wî Nezîr jî awa dibe ya wî awa vala berda golayê min her bixwîne û ew jî ji koka xwe ji eslê xwe ji zimanê xwe dûr nebû û ser wî zimanê xwe gelek xebet xebat kir hem ser edebiyata Kurdî ez bawerim ez şaş nabêjim ne û ser zimanê Kurdî jî hûn bawer dikin nêzîkî du sal e ne were Kurdî hîn bibin. Heme du sal e. Du sal e ana dest du sal berê du sala jî Helbestê wan edebiyatkarê me yê mezin, alim û ulemayê mezin wekê kî Feqî Teyra, wekê Mele Seydayê Cizîrê, wekê Ehmedê Xanê hem Husên Batî hem bi zimanê wî demê Osmanlî û Farskî ne were ez bawerim. Kurmancî, Farskî, Osmanî bi wî Erebî bi yer ziman jî îja hem dixwend We temaşe dikir. Helbestê nemir. Hem dixwînin hem jî bersîv dikin. Û tiştek jî balkêş, tiştekî bi taybet ê din ê din hem vî karê, wî hunerê bi rayê gelê me yê Kurd da, hem bernameyê li pişt dawiya perda hêla dinê pişt kamerayê jî çi dikir ferhengekî Kurdî ava kir ez bawer im xelas bû ne were. Îja enkî bira Nezîr mama destê te ramîsim. Ji ber çi te merivekî awa estağfurullah ez xulamê te me xorteka wa qenc te davî gelê me yê Kurd ez te pîroz dikim te û xaltiya xwe tev de. Abê xulamiya te bikin yekî tenê Quran nexwendiye zarokê min nêr û mê hemû te zanê kur û keç Quran xwendine. Hemû Quran xwend şikir xwend. Ew jî ew jî Zazayê viyê he heta bi şerietê xwend. Maşallah. Qurana te xwendî di îlkokul birincî sinifê de beşalî derket. Belê. Ji miliyê tî beqalixê ku bîr mîktar pere gonder û nin hediye sinî gondere cez min nizanî bi çi rêkim min dev jê berda. Ya wer nebêje mamo ez ez xwe pir ew dim ez ê xwe di vir re bavêjim ha. Kî avêtine dortê û çincî sinif nexwend beşalî. Ha navê Alî Axa şikir ji Xwedê re. Şirket heme bêje destê de top raşe. Ewa Xwedê Teala. Xwedê û kelêm te. We we serê wan kêm neke. Serê we şikir ji Xwedê re. Elhamdulillah. Ev we serfiraz in. Elhamdulillah. Em jî bi we re serfiraz in. Însanê wek we re serfiraz in. Hûn serê me. Hûn jî ser çavê me. Destê te re misim. Û gorava we secayî ser xêrê bê. Sabi destê te re misim. Em çi dibêjin weke we me kurmanca gotiye spas dikim. Wek wek karê xwe kirî. We zehmeta me diye, we tabê bi mer diye. We hevsarê me serê me filitandî bi edebek û marîfetî xweş û we me bera nav gel daye îja bira em bêjin. Yeke Brahîm bê misade te bê yek deqe meselen hinek jê ji Kurda azin li qenalê Kurmancî namêzin. Hin ji Tirka azin yê Tirka naazin. Hin yê Dinya TV azin lê namêzin. Ya min yek qenal Tirkî Kurmancî Erebî çi bê ez bernadim. Ya ku ez fêhm bikim. Ez lê dihesênim. Ena ber Dinya TV wala ne li hesabê min lê nehesênim. Ew şaşek ew nerinkî mamo ew nerinkî nerinkî nepaqij ji ber çi îro îro kî xizmet mesela evana pesnê kurê terdin bi wasiya wî jî ewil ewil em pesnê terdin ji ber çi em pesnê terdin te gelek edeb û marîfetekî him dînî him dunyayî him jî heremî yanî gelê xwe alîkariya gelê xwe piştgiriya gelê xwe serfirziya gelê xwe di parêzkirina gelê xwe de jî te gelek edebekî xweş dayê ji ber wî ya wê Em lazim in ege vî hunerê nebe ev televîzyon nebe ka Stenbol li ku Diyarbekir li ku em ê kamera bigirin em ê werin vî gundê ji ber çi ji bo xatirê van insana wek we insanê we qenc in. Û ne li vir bin kî jê me li vir em kesê nas nakin em dibên di vî di vî şertê di gund gundê berê û vî zulmê vî tehdeyê vî kedê vî kespê aqwa vî insanê zulm diye bin wî zulmê de jî evî perwerdeyiya paqij û helal wek şîrê diya me zimanê meriv wek şîrê diya meriv e helal şopandî û heta vî salê ji ber wî em hatine vê kî li me çawa dinere Xwedê ji wan razî be em jî li wan wer nanerin Em çawa anan bev re dostanî, bi biratî em bev xeber didin, em ji wir hatine vira. Em li wan ew ê li me şaşî jî dinerin, nepaqijî jî li me dinerin, em dîsa bi paqijiya dilê xwe li wan dinerin. Xwedê wan jî islah bike. Erê wala amîn amîn. Kek Nezîr. Îca ana tu çi dikî birayê min? Saxiya te. Ew qediya. Ew bername me qediya. Bername me qediya projeyê nû hene. Projeya nû têrî navê bername hûn çi dibêjin heye? Hûn çi dibêjin? Li ser Zaraveyên Kurdî an jî zaraveyên Kurmancî belkî bêhtir em li ser wê disekinin yanî li kîjan herêmê kîjan kelîmeyên Kurmancî têne îstîmalkirin em li ser wê bernameyek çêdikin. Erê mesela em bêjin îro ji solê re em dibêjin sol hinek herême dibêjin pêlav hinek herême dibêjin şekal. Yani îro em bêjin canal taroniyê peyvekê dibêjin germav yê germavê cuda ye. Yani ev hemî zimana de heye. Hemî zimana de heye. Yanî niha mesela gelek ev xeletî heye dibêjin qey zimanê Kurda tenê ji hev cuda ye. Yê Ereba jî wilo ye, yê Tirka jî wilo ye. Niha belkî 40 cur zimanê Erebî heye. Û mesela tabî yani em bêjin aliyê Libya û Misrê hevdû fêm nakin yani 100%. Yê em bêjin aliyê Tunusê û Urdunê ji hevdû baş fêm nakin. Sûrî û mesela Erebê me yê nava Tirkiyê hevdû baş fêm nakin. Yani heta cihekê hevdû fêm dikin hinek jê jî cudatî heye. Di Kurmancî de jî ev heye. Êdî em jî li ser wê disekinin. Yani li kîjan herêmê çi tê gotin hem çawa bibê ji bo çi hem ew peyvê kevin ku winda bûne em bêjin ji nav gel de êdî nayne bikare nayne îstîmalkirin hem ew ê derkevine meydanê. Yani îro em bêjin tiştek heye me navê ji bîr kiriye ama li gundekê weke taroniyê tê gotin hê tê îstîmalkirin em wê peyvê jî derdixin û ji xeynî wê Dewlemendiya kurdî jî derdikeve. Yanî ji bo peyvekê, ji bo tiştekî deh mana, deh kelîme hene. Yanî ev ne jî mesela çi qe ji bo tiştekî yani ji bo maneyekê kelîme zêde hebin ew dewlemendiyê ziman. Belê belê mesela dibê pê kêr hat mesela jê re dinê ele kêrê bîne. Belê. Wek wî. Yani jev cuda dibe. Belê belê. Em mesela bêjin çawa mesela Tirkî dibêjin o geldi. Yani jî o yedî. Yani yek heye. Ama di kurmancî de ji bo nêr û mê cuda ye. Em dibêjin wî xwar em dibêjin wê xwar. Belê wê xwar wê got wî got. Nêr û mê cuda ye di kurdî de. Cuda ye yani Hind cuda zimanê de dinê heye ev nêr û Di erebî de jî heye. Heye ne? Di erebî de jî heye. Farskî falan de. Farsî de nîne. Nîne. Di Tirkî de nîne. İngilîzî de qismî heye. Qismî heye. Yani di nihdeh peyva de heye. Yani di insana de heye ama di di kelîmê dî de nîne. Yani mesela kurmancî de em dibêjin kewî kevçî bide min. Em dibêjin wê qedehê bide min. Wê qedehê bide. Qedeh mê ye û kevçî nêr e. Yani Meze. Wî kevçiyê bide min. Wê qedehê bide min. Tu bêjî wî qedehê bide min çênabe. Mê. Wê wî ew wî ya mê. Hema wî qedehê bide min. Wî ya nêr e. Wî gere pê bike. Erê yani ji bo peyva nêr kelîma nêr. Ez jî nizam bûm ha. Cana ez canana ez tim te ji xwe temaşe dikim. Ez ji xwe not digirim. Dibê not. Ez ji xwe digirim ez dibêm ya ferhengê vedikim vedikim mêze dikim la zaroktiya hemen çav peyvê dikevim Zaroktiyam tê şim. Ya min jî gotiye viya. Êdî hêdî de winda dibe. Meriv belê. Çima winda dibe ji ber ku em Kurdî heta niha me di tenê di skakê de an jî di mala xwe de me îstimal kiriye kelîmê me ji bîr bûne. Lê ziman çawa ye ziman di her aliyê jiyanê de divê di her alî de hebe diqene ji bîr nebe. Me perwerdehiya xwe exlebe bi Tirkî standiye. Ji ber wê yekê em mesela tu dibêje ev peyv nayêne bîra min. Îro Yani gelek însanê me wilo hene xwedê ku tu behs dikê tê bîra we. Tê bîra we. Ama ji bîr kiriye. Belê. Ev ev armanceke vê bernameya me ev e. Ez ku ew jî çêbe inşallah. Ji dil. Yani ana em digerin bernama tu çê dikî jê me daha zêdetir e. Yani Êwe daha bi qîmet. Terî biçekî te daha bi qîmet. Perwerdehiyê heye. Perwerdehiyê te daha bi qîmet e. Ez bawer im ême jî kî bi qîmet e. Bername te jî xweş. Te jî coğrafya Kurdî nîşan dide. Hema bi xêra we ege ne hûn bin bawer bikî me jî vî zimanê awa xweş zûde me nav me de cana bala xwediyê em Tirkî jî nam dixin em ji vê bira xwe ya wî be ya da tûjiya wî be mecbûr in yanî me bi hev re pir jiyan kir ne salek ne du sal ne sê sal ne deh sal ne se sal bi hezar sala me bi hev re jiyan kir lazim e îşa can ez xemgîn dibim ya we dibim axwa Hezar sal e me bi her heremî, li her cî, li her herbî, roja xweşî û nexweşî em tim lim nevdî. Ya mama we jî meraq bikira hî agir mala bavê me neketino. Mama we jî meraq bikira min got tala la mala jî ez jî elfek kurdî bielmim ya. Ne dibên birê min e ya ya dibên pêgirtiyê min e mêrê pişta min e de her her cî de. Îja demekî ev ya miqabilê dinê îja dilê me ez dibêm daha xweş e. Belê. Rast e îdî bi vî şeklî terî piştî va televîzyonê derketin ev televîzyonê kurdî. Bi xêra wa jî ziman biçekî pêş ket. Yanî em bêjin berî niha bi deh sala xelkê nizanîbû kurdî baş biaxive. Yanî çawa bêjim zimanê akademîk ku dibêjin zimanê çapemeniyê yê televîzyonê yê perwerdehiyê qels mabû. Lê piştî va şeş heft salê dawî pêşdetir bû. Ferhengê kurdî derketin, kitab derketin, pirtûk derketin. Weşan, weşana televîzyonê pir girîng e. Çima însanekî ku li wî serê dinyayê jî wextê ku televîzyona xwe vekir dengê te digihê wî. Yanî îro te gelek mesref kirî heta te hatiye taroniyê lê belê tu çar însana dibînî. Ama televîzyon di heman demê de bi milyona belkî bi milyara însana însanê herî dûr jî dikare bînî. Yani ew bandora televîzyonê zêde ye. Kek Nezîr tiştek ana hat bîra min. Yanî Te xwe li ser xebat kirî, ser perwerdehiya kurdî, ser zimanê kurdî, ser edebiyata kurdî, ser çanda kurdî, ser ehleq û û pêgirtbûna kurmancê me bi dînê xwe re. Bi çawa pêgirtî, bi çi dilekî pêgirtî, bi çawa bi çavek bi çawa nerê. Li ser wî yanî fikr û remanê te qet tu nefikrî yanî pirtûkekî derxê ya ê helbesta qet nefikrî xînê ferheng merheng. Heye şixulekî te wer heye. Bi rastî niha çawa bêjim ji te re çend kitabê min ê yê wergerê çêbûn. Min di piştre min ferheng ferhenga kurdî min nivîsî bi kurdî û tirkî û tirkî û kurdî di çap di çikê de jî derket di saziya zimanê tirkî de. Ji xeynî wê Min sefaheta Mehmet Akîf Ersoy wergerandiye hê min çap nekiriye. Dikma inşallah. Ê te bi xwe. Yê min bi xwe jî. Yani fikr û remanê te, nerîna te, jiyana te, bavê te, birê te, jiyana İbrahim Candanê, xalê Mehmet. Ewî yani nerîna te de ha. Belê. Yani bi rastî fikra min yani gelek cara ew di hişêm de zû ve heye. Zû de. Te dî piçikî wextê me jî. Belê kêm teng bû jî û zamanê te jî tune. Yanî kengî bê ew niyetem heye îşallah li ser gramera kurmancî bê, li ser eded û urfê kurda bê, li ser fîlm û senaryoya jî bê. Yanî ew fikireke min heye ku ez jiyana xwe ya bê ya kevin ya belkî ez zarokî ez Ez jî ez jî hema piçûçik bira cîkî de bim tiştek wer hebû bira haya min jî hebe ez jî xwe xwe tîxema bikim nezîr. Ez gelek ji nezîr û bi nezîr re jî hemî gelê naskiriyê mervê wî û ê win ana li ber temaşe dikin ber televîzyona dinyayê kêfa we jêr tê. Ez bi wî hezkirina we jê hez dikim. Îja em tim linde ev dûne û tiştek Nezîr jî bêjim ew jî li cem nerîna min e. Nezîr xortekî gelek delal di vî emrê xwe de salî wî jî pir ne mezin e. Yanî hinekana bibînin salî wî jî ne mezin e di vî vî edeb û vî marîfetê ez bawer im Dibe ya babasına bax qezini ya lej min babasına bax oğlunu gör destê bavê radimisim. Destê te radimisim. Mamo İbrahim ez destê te jî radimisim û seydê min ez xulamê te me jî destê te jî der radimisim. Gelek mezûbantîkî xweş bû aqwa bername bû sê salan vî bernama geriyê dikin nekî em bi nezîre dixebitin em tim li nerdibûm min vî hîndîşiyê bawer bikî min gelek Şanazîkî mezin bû ji bo min, gelek kêfxweş bûm, dilgerm bûm. Dilê wan germ bû û wextê li meriv jî diaxivin aciz jî bibin hinkî însan heye aciz dibin terî riyê wan tîza dikene meriv li xwe nagire. Ev malbet û ev cemaet eyn bi wî şiklê. Belê temaşvanê me welatê şîrîn gera me welatê şîrîn berdewam dike navbera Mêrdîn û Şirnaqê û di navbera navçiya Kerboranê û Mîdyatê em li gundê Selhê ne. Selhê gundekî kevnare yê dîroka wî jî gelek kevn e. Min ji birayê xwe bin birê merheba navê te bixêr. Merheba serçava Esmaîl. Esmaîl navê birayê min? Elî. Elî. Gundê we gelek kevnare ye. Gundê we gelek dîroka wî û xanên derheqa Kîlvê dijî ez xaniyê we meze kirim. Xaniyê we gelek wek xaniyê ne Suryaniya, Êzidiya wek xaniyê wan e. Yanî di wî dîrokê ew dike. Xanî derheqa gunde ji me re. Rast e gund kevn e. Suryanî tê hene. Hene. Misilman tê hene. Belê. Niha dêrik me heye. Malik Suryaniye me heye. Belê. Malek. Malik me heye. Ew malê dî jî gelek bûn heme niha li Ewropa ne. Çûn Ewropayê. Tên derin, derin û tên. Tên derin, havîna tên. Û û işte. Zivistanê jî derin. Zivistana dirin malê xwe, malê wan li wir in zaten. Li wir in. Tên tatîlê havîna. Dîsa yanî gundê xwe ji bîr nekirî. Na ji bîr nekirina. Yekem navê te bixêr? Elî. Elî, çend malê we hene? Nîzekê 200 kî wan ew. 200 malê. Yani havê kek İsmail ku malek Suryanî. Malek Suryanî li vê Têkiliyê gelê vira yani ê Müslüman Sur çawa yani têkiliyê we çawa ne? Wala têkiliyê me zaf baş in. Belkî yani em şiwana em jev hez dikin. Hûn jev hez dikin. Serdayna hevdû dikin. Aboriya gundê we ser çi yani? Wek çi yani? Karê we, xebatê we. Ser ziraatê ya berê ser heywanciliqê bu heywanciliq jî kêm e. Kêm e ew jî wek berê ne. Erê. İbrahim em zor spas kem kanin herin derbasê hêla dêrê bibin ne were hûn. Tabii tabii. Em herin dêrê kanin hûn birayê me din. Tabii tabii. Belê temaşvanê me welatê şîrîn gera me welatê şîrîn berdewam dike. Em ê ana derbasê dêrê bibin ela me mezekin dîroka vî gundê ez bawerim bi dîroka dêrê ê derkeve. Belê temaşvanê me welatê şîrîn gera me welatê şîrîn berdewam dike em li bajarê Mêrdîn û Şirnexê di navbera her diyare yanî Mîdyat û Kerboranê em hatin gundê Silhê ji me re gotin kî dêrekî gelek kevnare li vêrayê ana em ê herin dakevin hundirê vî dêrê mezekin dîroka wî çanda wî bi çi şikilî bûye kî ji me re ji qal bike ez bawer im Ev dê jî hawê xwanîkirina wî miqatebûnekî gelek bi taybet de ez zanim însan jî nav re here la mezeke kî derî li me veke. Selam aleyküm. Serçavne jî merhaba birayê min. Merhaba. Çawan e? Baş inşallah. Belê temaşevan me welatê şêrîn û mezekin em li cîkî gelek kevnare û dîrokî. Em di navbera navçiya Kerboranê û Midyatê. Em li gundê Selhê ne. Em hatin gundê Selhê ji mir gotin ku gelek dêrek kevnare li vê dire. Derheqa dêra Selhê de li kekê min milê rastê Dawud û li milê min ê çepê Şîmon. Ne war? Min rast got ne war? Her du jî ehlê gundê Selhê ne û di xizmeta vî dêra Mor Yaqubê de ne. Ez bawer im şaş negone min Mor Yaqub. Derheqa wî de min kî biaxivin û ez gelek jî ecêma me gelek çîkek paqiş û vî dîrokiya xwe jî bi xurtî sekinî yanî li piya sekinî ez ji kekê birayê xwe Dawid bipirsim. Kek Dawid derheqa vira de Şîmon tu jî vir de were dûr nere. Dîrokî de ez heqê viya viya çend salî de çêbiye kîja wextê de çêbiye di wextê kî de çêbiye kî çêkiriye? Dêr ser navê Mor Yaqûb hatiye avakirin. Belê. Mor Yaqûb li Misrê 330 salê li wir hatiye dinyayê. Wextê ku hatiye vir 330 330 belê. Wextê ku hatiye vir sal 386 bû. Yani 386 senesinde manastıra buraya Mor Yakup yerleşmiş. Hatiye hatiye li vir ava kiriye ava kiriye belê. Quruluşa dêrê yani avakirina dêrê 386 ya. 386 de ava kirî çêkirî vî. Belê rast e. Mor Yaqub piştre nêzîkê sê sih û du sala li vir yaşamış bûye û piştre 419 Mor Yaqub rehmet kiriye. Ew piştre temela dêra Mor Yaqub ser navê wî hatiye avêtin 419. Kî çêkirî? Lê belê xelaskirinê bînayê dêrê mesela 512 hatiye xelaskirin. Mesela piştî sed salî xelas bûye. Mîmarê wî ji rexê daran e. Zarokê Şufna ye. Şufnay di zaroyê wî hebûn ew jî mîmar bûn. Muhendîs bûn. Projeyê wan ji terefê wan hatiye çêkirin. Theodoros Theodosius. Navê a her du bira bûn. A ji terefê wan a Ji wextê Bîzans Împaratorluğu dönemî. Di wextê Bîzans. Qral Anastas. Yani 1600 700 sal berê. Belê, a 1600 sal berê. Babo. Hingî. Ew çax mîmar jî hebûne yani. Erê hingî rast e. Belê. Mîmar jî hebûne. Erê ev mîmar jî go Theodoros Theodosius aîdê Bîzans Împaratorluğu bûn. Dîsa bêje Theodoros. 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 Belê, belê. Ji aîdê wî wî Bîzans Împaratorluğu bûn. Ji terefê wî ne ew şiyandine ku here projeyê va dêra çêke. Hat projeya dêrê çêkirine û heta 512 bînayiya dêrê wek ku hûn dibînin xelas bûye. Xelas bûye. Û gelek ji piya jî mayî yanî xera nebî. Xera di qûm û xerca wî de çi hebîye em nizanin. Erê rast a wêne zehf tiştekî sexlam çêkirine. Yanî ji bo yî ku emrê wî dirêj bibe, ji bo yî xera nebe û ji derna me restorasyon kirine mesela ji derve. Belê belê yanî ez zanim ev ya no ava bûye ev ya gelek. Ava bûye. Temaşvanê me ev milê min ê çepê ev dêr û derdora dêrê hawê ew got 380 de yanî ji vê 1600 700 sal berê ev re ji nû ava bûye. Ji bo kî viya ji piya bibîne evane her dî hanîne hember hevdu li gel hevdu ji ber wî awê ez zor spas dikim ji kek Dawud re ez ji birayê Sîmon bikim. Sîmon emrê te? Emrê min 22. 22 sal. Erê. Tu ezebî ne wer? Te zewcandî? Na, ez ne zewcî me. Na, ez ne zewcî me. Mekteb dibistan falan dixwînî ya ne? Min lîse xilas kir û min dev jê. Erê. Ana li vê dira malê we li vî gundê ne wer? Na. Na, ez ji gundekî ji Midyadê me. Mesela gunda me nêzîka Midyadê sih kîlometre ez wê dê. Navê gundê we çi bû? Baxsiyan. Baxsiyan. Niha navê Tirkî mesela. Navê kevn Mereşt Bêtqustan. Bêtqustan. Erê. Gundê we giş Suryanî ne ne wer? Ê, belê. Hemî Suryanî yanî ew tin. Maşa Kurdî ew jî gelek xweş e. Em Di nav we de zimanek Suryanî heyî? Hûn xeber didin. Mesela ez qaylim bêjin bêjin kî mêvanê me İbrahim way televizyonê hatiye em avek cemidî bidinê. Nan naxwazim bê avek cemidî yanî bi zimanê Suryanî jê jêr bêje yanî. Athî û Hewrêde û İbrahim mû gabo difros hizb dunya TV Athî gabêna motîna lêmayê Camûdê. بشينا ثيتو على عيننا ريشة بشينا. Ne erebî ne werbiya. Na na. Zimanê Suryanî jî. Suryaniya. Zimanê me di kitap dîlî heye û bîde konuşma dîlî heye. Wey Dawid û Sîbon ez ji we re her yê zor zor spas dikim. Min ava cemidî jî xwar û me nan jî xwar û gelek dilgermîkî xweş bi ray me de ez zor zor spas dikim. Xwedê Teala vî bevrebûniya we tu carî ê me û ê we tev de ji hev nexetînê. Em elhemdulillah Xwedê Teala me cuda cuda me însan in û ji her tiştî jî Xwedê me çêkirî û dînê me irqê me çi dibe bira be em lazim e kî ji hev re hurmet û saxî bidin hev du. Û ji bo vî hebe însanetî hebe û ji bo vî hurmet û vî deriyê we vekir ez zor zor spas dikim. Mala we va. Gelekî kêfa me hat. Sabi çavê sabi. Rehnê we jî li vir bana, rehnê we jî li vir bana. Me yekî pê re bax heftana de qismet nebû. Silavê me gelek jêr bêje. Û înşallah her bazarê welatê şîrîn, her bazar saet niha de. Bername welatê şîrîn. Hûn ê ji roj jî niha de hûn ê me bişopînin. Heta em rokî rastê xwe werin. Em zor spas dikim. Belê temaşvanê me. Belê. Spas xweş. Ji Diyarbekirê hûn hatine heta vir dêra me şan însana bikin. Birayê min înşallah. Me nizanbû. Înşallah yanî dost mostê me were me rê dî min ew dî mesela be gelek ji roava şê rohilat şê roava gelek dostê me ne ez ê wan bînim werin ra. Gera me welatê şîrîn berdewam dike em ê dîsa bavdem ji me veneqetin hîn tiştî awa xweş û balkêş û dîrokî em ê bînin hemberê we ji me veneqetin em ê dîsa bavra bin ka di vê demê bi xatirê we. Belê temaşvanê me welatê şîrîn gerra me welatê şîrîn berdewam dike li bajarê Mêrdînê û navçeyê Qoserê gundê Qoserê navê gundê me Teraşiyê. Em li gundê Teraşiyê em li mala kî bû? Elî Evsemed. Em li mala Elî Evsemed in. Hecî Hecî. Hecî Hecî Elî Evsemed em li mala wî ne û gelek sofrekî dewlemend û çandekê evî sofra hêla berriyê bûye çand. Ji wan bûye edet bê qeresêl derbas nabe. Ne hûn dibê qeresêl. Sêl. Sêl em dibê sêl. Û vî çandê jî hîn berdewam dike kî ciwanê pê me tirî însan e meriv nizane kî berê kî bimire vî çandê bişopînin berdewam bikin. Mamo ez qaylim tu qala gund û ez qaylim çend zar û û emrê te ez ê dawiyê li malê mamê Hecî bifitirim. Îro xwe mezûbanê me tu yî. 15 zarokê min in. Maşallah. Û 50 torinê min. Maşallah. Qurbana îmana te be. Qurbana heyrana îman. 50 torin. Ana werin hemberê hev, gil cem hev. Mamê Hecî. Tu zanî kîja êkî ye, kîja êkî ye. Erê ez zanim de giştik li ser dilê min siwarên ez aciz nabim. Allah. Divê ya divê zar qalik e nebî navik e ne wer wer cem me wer dibên Diyarbekir. Ana werin hemberê te tu navê wan tê zanibî ya na? Bawer bike ne ne Ez bêm navê jî ez bêm tê ê Nezîr zanibî. He? Ê Nezîr. Ê Nezîr yek Elîşêr. Elîşêr û yek jî Bawer e. Bawer e. Hema bigin me nav lê Keçikekî wê tev xaltî hecî çi. Erê. Keçikekî wî çavî wî şîn. Erê me me şeytan e şeytan. Zanin xwedî bêne tê bavî wî de. Emrê te çi ye mamê hecî? 73. Maşallah qet rê nadî wela. Şive şeker ez xistim me. Wey şekir. Ne şeker va ya. Bêvila bavê te min misas kir. Ew şekire ew şekirê. Erê wela. Na na elhamdulillah tisa baş e. Elhamdulillah baş. Te tişkê me li dinyayê nemayê. Me me gund û xanî û apartman û û bîr û tev da her ke para wa zarî xwe min dayê. Ez ana ka ez û pîra xwe me. 15 heb. 15 heb te giş wek kev da. Bawer bikim ê ê lawika herkê. Lawikana min çavar bêje İbrahim Hatîb ra fesadiyê dike, gelaciyê dike. Şeytan. Me ê wan herkê mesela bîrek û tîrek dayî wan erdek. Bîrek û tîrek. Ê ê keçika min 75 dolar li ser navê xwe hiştiye. Ez ê bi wan dim. Ez te pîroz dikim. Dest te. Mamê Hecî ez bêm. Ew jî ewlad in. Mamê Hecî ez bêm ji te mestir. Mestir e. Mamê Hecî merheba. Ehlen ser çavê. Navê te bi xêr? Mele İsmail. Mele İsmail. Ez xulamê te me. Emrê te çi? 75. 75. Navbera te û Mamê Hecî Elî de dibim sê sal. Du sal heye. Du sal heye ne were. Hûn bev re mezin bûn. Erê. Xuşkê we çend hebin? Xuşkê me neh. Neh xuşk. Ê dijîn hene? Giş sax in? Na yek sax e. Yek sax e. Maşallah emrê wan ji wer be inşallah. Çawa jiyan xweş derbas dibe ya na? Maşallah. Xaltî sax e ya na? Xaltî sax e xaltî. Sax sax. Sax. Navbera we çawa ye? Tune. Baş. Wa. Erê. Wala wek tu bê dilê xwe bêjî baş. Wala dilê xwe baş. Mamê Elî ye. Wek bê dilê xwe bêjî. Ya tu jê aciz bî. He? Na. Jê aciz nebû dudunê dudunê. Alo, ev ya. Tu don he? Yani a mezin qîza pê me ye. Îca birê ew birê xwe her duyî serê wan aha qas mezin û goşt tê serê wan de ye. Serê wan. Birê wê terka aylak 150 zilamî kiriye. Xwe bi jina xwe girtiye. Û wê jî mêrê xwe da da yek din. Teslîmî yekê din kir. Baş kirî. Îja tişkî ja pir razî xale heme. Tişkî ja pir razî. Bawer bike kî çi dike ji xwe re dike. A biçûk pir feqîr e. Min mesaja xwe girt. Muxtar. Min qala aboriya gund û çend malê we ye û aboriya we ser çi dibe û çi karê min ji wan nepirsî. Min jiyana wan a bi taybet pirsî. Ez qayîlim derheqa gundê xwe de. Muxtar jî gelî temaşvanê me. Ez bawer im tu mezin î. Li cem me vê dira kî şêk bi û ya da jî ê mezin ege tembel bi, bêkar bi, bêkêr nim. Na na bisa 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 ez bêjim ez ez ewa xwe bi nerîna xwe mêzekim. Mezezê tembel bi bêkar bi weya ji kêfa xwe û ji eşqa wî daha zêde be û têkiliyê tiştê wana be. Ê ewilî ne were ev ê ana min got. Em ana got. Ez qayîlim bira muxtar navê xwe, paşnavê xwe û aboriya gund çend malê wan hene û jiyana wan, aboriya wan bi çi didobînê, kar û xebatên wan çi ez qayîlim muxtar. Ewil ewil ez spasîkî mezin dikim. Kesê we zêde bidim xeberdanê ji xwarina me jî li ber me û zû de jî hûn hêviya me ne me bibexşînin em me biborin yanî. Navê me navê min Şêrîn e Abdulsemed Oğlu ez muxtarê gund im. Belê. Jiyana me yê gund li ser çîfçîtiyê li ser heywancilixê xwedîkirina heywana derbas dibe. Genim garis. Dor 20 malê me hene. Em bi xwe bi xwe li vir de. Kesî xerîb jî Kesî xerîb tune ye. Mervê hevdû. Bibexşîne muxtarê hûn fermo hûn mama hûn êdî dî lêxin. Hûn êdî lêxin. Raqibsiz muxtar e. Raqibsiz muxtar e. He ma. Esnaf ticaretekî wê dinê jî heye. Belê. Ez ê ez ê jê tişkê ji te bêjim. Kerem ke. Tu bine 1600 dolim erd diçînin. Ê avê. Garis û genim. Belê. Hingî em gubre û mazotê didin tu şimar namîne. Weke rejima Rûsya hikûmet me ji xwe dişixulîne. Hikûmet me ji xwe dişixulîne înşallah wa hilbijartin kî xweş derbas bû. Înşallah bi gora dil derbas bû û bi gora hemî gel hem gelê vir rinkî yê gelê wir yanî di nav du nenûka de dibêjim. Dolê çiyê hevdû dîtin. Ê Iraq, ê Îranê û ê Iraqê. Yekî got, got ez bi gora şehîda sûn dixwim, em xayintiyê nakim. Ê teref got ez bi gora Doktor Qasimlo sûn dixwim. Tu Doktor Qasimlo nas dikî? Naskirina me çi em zanin yani. Li Îranê û li Iraqê û li Sûrî û li Tirkî Xanxandin para me ye, kuştin para me ye. Uca karê we, ticareta we? Ticareta me yê şexsî tu pirs dike. Nav bajêr. Nav bajêr jî em esnafiyê dikin. Li gund jî. Çiftçîtî bi kar tînin. Yalnız 15 heb 15 heb bira û xwişk û bira yani meziyetekî mezin lazim e ji bo wî her her van 15 tev û dê û bav apo dere disi sêsî Elhamdulillah em giş saxlem in jî. Baş derbas dibe. Ew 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 girîng e ji xwe. Belê. Û wele ez qayil im ez bigihîjim we jî muxtarê min zarok. Zarok sê hebin. Heqê vana çi ye yanî ew? Min fêr kir. Min fêr kir. Birê min Nezîr ez ê awa dirêj bikim. Birayê me zinav te? Hesen Abdulsemedoğlu. Abdulsemedoğlu were vir de were enda xalê Elî Ebdî. Kek Hesen ez qayil im tu jî ez mêze dikim di reng û şekl û şemalê te de tu merivkî geriya xwanê. Muxtar jî were ya ama tu zêde tu geriyayî. Armanca pêşerojê de ji bo him malbatê û vî çandê şopandinê zarokê we pê hînî vî tiştê bibin nebin. Yani tiştekî çawa fêm nekirin. Hem mesela tu merivkî mereqdar î evî çandê mesela dibe ya işte em a baba em me ji gund bibe em ji gund adisin ya me bajêr wele vî erdê nabe filan bêvan. Ev çiroka li her derê cem zarokê her kesî din yanî sosyal yaşantî li bajara xweştir bûye. Ji bo wî hawî yanî zarokê me giştik dixwazin me derve bin. Ê îcar li gund yetişmiş bûye ewana ne gund bi sebra wan nayê. Yanî bağlı yetişme tarzî kultur jî hêdî navê ya dimri derri yanî ev çi qasî lê miqate bi car dijî tu dikî nake derri. Yanî hûn zarokê xwe re ev tişt tedî dibê wek bizmar bi serê wan dixin muxtar. Ê yani erê heyî meriv yanî wextê her em tên gund meriv ser wan xurt tînin ew li vê de yaşamış nebûnin yanî. Yanî ez ana li we dinerim ez bîm ji we her diya muxtar daha zêde têkiliya wî ser gundê. Daha zêde. Hem ji bo muxtar e ama hem jî jê hez dike. Birayê min î mezin bi xwe hebkî jiyana xwe li derve derbas kir. Belê belê nana wer belî wer xaneyê. Ji ber wî hawî ev deh 15 salê wî nuh em ê bêjin. Hînî hat ser qewmê xwe xwe. Yani ne berê ji berê di ser qewmê xwe de bû li wê dere esnaftî dikir li wir dişixulî li hêla batiyê. Hêla me ev tiştek me bi taybet e gelê me kurd were yani em pir têkiliyê me xwe ji hev dûr têkiliyê me ez mecbûr im ez herim û bêm ez bimînim. Belê temaşvanê me welatê şîrin wellahî nanê me bira sar nebe û me bibexşînin jî ez zanim dilê we ji derê û gunê we ji dikeve stiyê me ê min nas dikin bi taybetî yanî ê hevalê min qencê me û ê mezûvanê me bi hevaltî û bi dostanî nas dikin ez zanim wan nas dikin. Belê temaşvanê me welatê şîrîn em li gundê teraşiyê bûn. Were rast e ne wer? û kek Hesen gelek ji me re firavînkî xweş û paqiş û bi tam amade kiribû. Me nanê xwe xwar. Hinkî me awa xeber da li pişt kamerayê. Got ez gelek ji tiştê kevnare hez dikim, koleksiyonek min e got li bajêrê yanî li Qoserê û me got wela gere em herin bikişin birê îcar kekê Hesen bêje birayê min fermo kekê Hesen. Gelek spas dikim ji bo ziyareta we ku hûn hatin gundê me û Spas xweş birayê min. Lezeta xwarina Mêrdînê Qoserê, lezeta hewa wê, hewa wê yî paqij we jî tenefûs kir û vatin hatin gihaştin mala me yî nav sûkê, nav Qoserê. Qoserê, çavê min mirên mala we. Me xwest li gund em hepkî tiştên din di eleqe tarima xwe bibêjin, em veya bihêlin hepkî talî tiştê ku îlgiya we kişand koleksiyona min ê antogratîf antîka. Ê ser riyê erdê. Ema em em ji van perê hûr dest pê kin keke Hesen. Em ji perê hûr dest pê bikin van perana ewlê ez bibêjim ne yasax in bes pir kevn in. Belê. Ê di nav wan de 300 sal heye ê di nav wan de 2000 sal heye 2500 sal heye. Ji ber qepalî di nav ewê de ye ez karim were Ray hevalê xwe xebera wan bidim. Belê. Bi vî havî yek bi yek çîkê wan li ser ev ya em jî nizanin. Aydê kîja Kîja qewmê, belê. Em bi rastî em bi dû jî neketin sadece ji bo koleksiyona xwe Te top me wan top kiriye wan ew kiriye we rê heye bes henin ê di nav wan de em zanin jî henin ê ku em pê şubhe dikevin henin. Mesela vê dira de yek heye ez bêm fîgur li ser henin çî henin ez bêm wê 2000 sal zêde be. 2000 sal. Li vê dira yanî vana komple ser 1000 sal û wêdetir derin. Belê. 1000 sal û wêdetir derin. Belê. Ya dê vanê dinê alavê kevn in. Mesela di nav van de ê sûsê şiyasî henin. Sûsê şiyasî mesela berî 50 salî çêkirinin ji bo sûsê şiyasî çêkirinin danînin. Mesela wek ev şûrê Zülfîqar. Belê. Bi desta çêbûyî 50 55 sal emrê wî heye. Nivîsandin jî serê wara ez hevalên xwe yê kameraman bidim. Ev jî sûsê şiyasî olarak. Belê ji xwe di wî wextê de ji xwe re anî belê. Îcar em werin ser kîjan em ê bêjin ev ya ez ê çiroka wî ji we re bêjim. Kerem. Ev hevalekî min Belçîka lê heye. Belê. Li Mêrsînê ez wî cîranê hevdûne. Belê. Îş adam yî. Belê. Dewra xwe xilas kirî em ê li ya xwe hatî li wê dira em de sîtekê rûdinên dostê min e. Gelek carê bi min hat vê dira Qoserê jî. Belê. Weke wer em diştaxilin nav sohbeta me de got 46 sal berê got el Îspanya bûm. Got êvarî em rûniştibûn me şerab vexwar me çî kir ber destê sibê ez ê rabim herim oda xwe got min lê Charlie Chaplin li wê dira raketî di xew re çû serî ser maseyê got em rahîş derê wê ez meşiyam. Viya darê Charlie Chaplin e. Berê piştî 46 sala bi em rê Diştaxlin ev darê Charlie Chaplin ê destê wî ê ku me gelek carê televizyona dîye û zarokiya me pê derbas bûye ana ew darê orjînal darê wî destê Evî darê wî gişte te. Çîroka wê werê çêbû hat. Ev ya? Ev ya 300 350 sal texmînî. Wer dibêjin. Zemanê wê yê. Devança wextê xwe de. Devança ke. Ew ji wek viya bi herbiye. Ew ji wek viya devê wê tên dagirtin. Ew jî eynên vêya wê re radibe. Ez qêmîş nakim wê bişuxulînim. Na tu baş dikî. Tu baş dikî. Orijinala xwe dimîne. Baş dikî. Hîn xweş tê. Baş dikî. Û ez viya ez bawer im wek yaziya latînî ewî gelek kevnar e ew ya. Belê. Ev kitêba ji malbata min ji min maye. Belê. Texmîn salê wê hevalê me yê kameraman rê bide vê dira muhrê wê heye. Belê. Û pir hesas bûye. Salê wê ez dibêm wê 500 sal zêde be. Zêde hebe. Vê dira de giş el yazması kitabê. Belê. Em rê ne kesî didim û malbata me dewrî min bûye yanî. Yani tu dibê ana vî ana min rê din qey li te negerin te nebînin. Ne mesela ku min veger yanî em ka di vêya de çi dinivîsînin çawa dinivîsînin. Belê te lêkolîn nekir yanî. Na na min ew nekirî werê ev heyî 10 sal zêde yî. Maşallah. Derbasî cem min bûye. Di vî salê te salê te çi kek Hesen? Salê min 41. Di vî meraqê de vî evê de kek Hesen. Ne em ji te têr dibin û ne em ji vana têr dibin. Ez zor spas dikim. Serçavê tenêşê ji bo vî mezûbantiya we û gelek em şanazîkî me bi nasbûna we jî û ji bo mezûbanetiya we jî em zor zor spas dikim. Mala we ava. Belê temaşvanê me welatê şîrîn wextê her însanekî meraqekî wê ye kekê min ê Hesen jî di vî salê xwe de vî emrê xwe de çiwan de 41 sal emrî û meraq kirî û gelek tiştê ez bawer im giranbuha ye jî yanî hem dîroka wî û hem jî û eserê wî jî gelek giranbuha ye hema ji ber wî ne mesela buhabûnê û giranbûnê hema ji bo xatirê kêfa wî jê tê ew jî di wî çavvana dikeve wî wextê dijî. Belê temaşvanê me welatê şîrîn îşev jî îro jî peh yan û qediya. Heta demek din û rojek din û bajarek din û gund û navçikî din înşallah dîsa me bevre bim. Bimînê xweşiyê başiyê aşîtiyê ez we ji kezeba şewitî hemêz dikim. Vê demê bi xatirê we înşallah me dîsa bevre bin.